وبينما يشغل العبد الحيوان بهذا الشكل كملك خاص، فقد كان الجناح العسكري للاحتكار يرتب لأسفار الغزو على المجموعات الخارجية، غير مكتف بنهبهم وسلب أملاكهم وأشيائهم وأراضيهم، بل ويأسر كل من يراه مفيدا من الحشد ويقتل البقية. إن دون القناع والأسوار والقبور وحلبات المصارعة والقصور والمعارض المدهشة والتي لا تنفك تختل الناظر إليها حتى يومنا، كانت تشاهد على يد هؤلاء الأسرى، ولولا كانت تشاهد على هؤلاء الأسرى، ولولا اشتغال الملايين منهم في الزراعة المبنية المطورة ومساقط القنوات غير الأولى، لما كان سيتم الحصول على هذا القدر من فائض الإنتاج، وما كان بالإمكان بناء تلك البنى الصخرية الضخمة بالطبع. Mijar pirs yanî derketina pirsgirêkên civakî helbet divê me beşek bixwendin di vê beşê de yanî zêdetir rêber ew ku de tespît dike divê bi bajar re yanî bajar ava dibe wê dî pirsgirêkên civakê dest pê bike. Ê çona bajar yanî çima bajar ma bajar heqe çêbibin yan na? Bajar pêwîst e çêbibin yan na? Helbete gerek bajar yanî bajar nabê tune be. Lê ema çi di bajara de çêbû? Lêre dikê 3000 sal berî mîlad hetanî 500 mîlad. Yanî di va 3500 salî de helbete bajar ji xwe berê çêbûyîn, bajar çawa çêbûyî, ser çesî çêbûyîn, rolê kê di bajar de hebîn, di bajar de nuqteyên esasî çi bîn? Ê bajar çêkirî jî însan e û lê çima Rêber Apo divê bi bajara pirsgirêkên civakî derketin? Yanî di sêri de jin îhtîkar tune kirin, qirkirin tune kirin. Bi tunekirin û qirkirina jinê çand vê re çû, zanist vê re çû, civakbûn çû, her tiştek çû winda bû. Li ser wê esasî civak kire kole ji xwe re. Yanî ev kes wek hefnak va çend kesê ku em bêjin kehenê û nizanim ev kese ku bi xwestin îstiqlalê bidin çêkirin ê ku dawiyê dewleta ku xwe çêkirin li ser hesabê tinekirina civakê çêkirin. Tedbir de dewleta xwe çêkirin. Avakirina dewletê de civak gê kirine kole ji xwe re. Yanî ne mafê jinê ma, ne mafê mêra ma, ne mafê kesekî ma yanî. Kole ye. Milet pirsgirêkina jiyan dike. Lazim e ber min ber xwe bide. Li hemberî wê, li hemberî erkêkarê, li hemberî sultê civak lazim e ber xwe bide û li ber xwe jî dide. Ê berxwedaniya xwe têrê nake. Yanî mistemir di berxwedaniyê de û mistemir jî sulte li hemberî yên de bi çi xwe esarî bide ene bi ene îstîxdam dike. Mesela îşte îstîxdam kir. Di girtinê ehramata de, di girtinê meselen kela de birçî dikir civak. Faîdê întac yanî berhemê zêde du tişt du tişt hene. Yek îhtîkarê fikir, du du îhtîkarê quwe. Quwe, hêz. Yanî mirov dikare van bibîne. Mesela ev her dik jî seroketî di parêznameyê xwe Dîfaa Anî Şerq behsê kiriye. Berî ku em wek somer zêde wê desthilatdariyê dest pê bike di mujtema heremî de ev wek berhem kom dibe, kom dibe, kom dibe heta digîne dibe golek yanî îhtîkar yanî dibe dest dikeve dest dest hinika de. Bi wê şêwazî ez dibêm bandorekî mezin ser civakê dike. Yanî bi vê didiştina yek îhtîkarên fikir, du du îhtîkarên quwe yan jî mesela carna digot el-iqna bil-quwe, el-iqna bil-îdeolojî yanî mesela du tişt mesela zîqûrat çêkirin ji bo însanan ne perwerde bikin. Îşte zîqûrat çêkirin divê zîqûrat nebe însan perwerde kin. Mesela di dema mîsyolojiya tirsdan ava kirin. Yanî hem tirsê ku îşte tu wisa nekî îşte ev çîrok heye tê tu derkevî dervê vî derê ev rastî te werê tu dervê civaka xwe bimînî tê werê xwarin tê werê tinekirin yanî tirs da avakirin hêşt ku însan îşte hêdî wê tirsê wê rê çîrokên mîsyolojîye mirov bitirsê ev hakimiyet ser însanan dibe. Di vê merhelê de îşte yanî hêdî hêdî ez ê xwe didim yanî hêdî hêdî êdî civak ber ve ew ê derê yanî ber ve tinebînê derê. Yanî gor nirxê min û serûşê vê dibê, dibê civak digihîne merhelê herî zêde di ew êdî diqede di dibê demê tariyê di demê kapîtalîzmê de. Heya berî kapîtalîzmê civak hîne jî kêm zêde cewherê xwe, Yanî adet û teqalîdê xwe, yanî berhemê xwe dikarî hinek heta astekê tekoşîn bikê û biparêzê. Bi çi rengî qerara tefsîr dike? Ji bo xatirê ku ev nazariyatên berê derketine tenê xistine qalibê yanî nêvbera amê û rasmalî û di merheleyê ewropî de serok kinê dixwaze meselê fehmî me bike demek ne ev yanî ev ne sîra. Sira ne ev e. Destpêk civak civakbûyîn bû. Çawa ji destê civakê derket ket destê tebeqa ticar û îhtîkar û îstihlal çi bû? Esbabê vê çi bû? Çima ji dest civakê derket? Du di Rojhilata Navîn navenda hedaretê bû. Çima derket berê xwe da Ewropa? Di heman demê de mesela di dawiya feqerê de Rêber Apo behsa jinê kir. Eynî çawa destpêka dîrokê de jin wek merkez, wek îlah bû û çawa ji dest jinê derket, mîna hedareta ku ji Rojhilata Navîn derketiye ewro heymene ew duwel xerbiyê wê hemû tişt bi xwe ve girê didin û hemû tişt ji xwe re dikin ser sê beşa. Çiqas û qîmetekî însanî pir kêm e wê. Hetanî ku wê Gelokî bi destê wan çêdibe ji bo bes wê xwarinê û zikê xwe. Wê çiqasa zor û zehmetî dikişand hetanî ku di wê astê de wê karokî dikir bi vê şeklî. Yanî seroketî qale demê Somaliyê jî dike. Yimkin me digo Somal tebeqê herî Yanî bi êş bû demê civak di kota qerar bi êş kirî lê Fer'on ji ê Somer bi êş dibe. Navê Fadil Qasim e. Em tevî vê perwerdê bîn wek endam. Yanî çima? Hedef jê çi bî? Hedef karibin vê zanista seroketî, vê ilmê seroketî alî civakî de, alî siyasî de, her alî. Miletê xwe bide naskirin û bi xwe jî nas bikin. Ji ber ku dijmin di dîrokê de ser me pir herkî ye, pir livî ye. Ê ne rê vê perwerdana bê ma em ê çima çawa dijmin xwe nas bikin? Ma em ê çawa xwe nas bikin, çawa civaka xwe bi rê ve bibin ji her alî de. Demî perwerde tune be, însan mirî ye. Perwerde wek ruhekî jiyanê dide însên. Yanî ez wek şexse wena dibînim. Lê ema tiştê tewrî muhim em jê encama bikin. Encama wê çi ye? Em li ser erdê wek serok dibe em li ser erdê gava heyî bimeşin. Ne tenê di zihin de bimînin. Terceme bê nav civakê. Yê bi xwedê perwerde yona em çiqas ser derkira bi kul heqê wê pê dibin. Em nikun heq pê dibin. Yanî ji dîrokê de tê û heta niha tê. Zaten felsefa seroketî felsefek jiyanê ye. Îmbîas e. Hebûn e. Yanî her kes fêdê jê dibîne. Ne tenê kurd. Yanî her miletek fêdê jê dibîne. Heta tebeqa û dijminê me dîsa fêdê jê dibîne. Ji ber vê ilmekî ciyanî ye. Navê min Sewsen Xelîl e. Ez rêveberiyê Meclîsê Jin Meclîsa Efrîn û Şehba de me. Em heftê rojekê li vê perwerdeyê de xwazî dibin ku piroznavê Seroketiyê Sosyolojiya Azadiyê em dibin. Di vê pirtûkê de her pirsgirêkekî civakî ji dîrokê de û heta rojê hero esasê wê em nas dikin. Ji çi ji ku derketî, wateyê wê çi ye, sebebê wê çi ye, tesîrê wê ser civakê çi ye, bi taybet ser jin tesîra wê pirsgirêkê heta rojê hero 5000 sal in hatiye, pirsgirêkê wê heta niha tesîrê wê li jinê heye wê pirsgirêkê. Hero di vê pirtûkê de em her tiştekî nas dikin, em dikevînin heqîqetê her pirsgirêkekê û dawiyê pirtûkê de em ê bigihên çareseriyê. Ma em ê çû çawa çareseriyê ji bo pirsgirêkina re em ê bibînin. Ji bo em civakê sererast bikin, ji bo em civakekî exlaqî polîtîk em ji de ava bikin. Em li vê heftê rojekê tên vê perwerdê em dibin, em vê perwerdê derin vê zanistê, vê fikrê em li nav civakê de didin. Em perwerda di nav civakê de vedikin ê civakî. Di jinê di nav civakê de, ê ne di nav kar de, ê heta niha xwe nas nekirî kî ye û di çi re derbas bû û digê ku derê û di ku re derbas dibe. Em bi azadiyê jin em bang dikin, em dibên jin jiyana azadî, em wê azadiyê rast ji civakê re heqîqetê wê derbixînin. Hedef ji vê pirtûkê, vê perwerdê em tiştê pirtûkê xwe tê de kûr bikin, tehlîlê wê derxînin û em civakê tê de sererast bikin. Bi rastî em pir dikevin xefletê demê em vê pirtûkê dixwînin. Tiştin heye, tiştinî pir besît e li pê çavê me demê em pirtûkê de dibînin, em dibînin heqîqetekî wê kûr heye, heqîqetekî wê pir bi êş heye. Demê hero em tên vê pirtûkê dixwînin, dijmin li hemberê me her darê çûçik dibe. Em di xwe de dibînin em şerê dijmin dikin. Demê em xwe sererast dikin û zane dikin û pêş dixînin û em çareseriyê jî dibînin. Em tim ê me wek Meclîsa Jin em zorê didin ser jinê em bi pêş xînin. Demê jin bi pêş ket civak tevayî bi pêş dikeve. Jin zane bû civak tevayî zane dibe. Di alî ciwana de, di alî perwerdeyê zaroka de civakî ê bi pêş keve û ê azad bibe û ê zane bibe û em li ber vê li ser vê şopê em dimeşin. Em ê xetê xwe temam bikin û em ê her tim xwe tê de kûr bikin û em ê her tim jî bi pêş kevin û em ê çareseriyê ji her pirsgirêkê re jî bibînin. Û rastiya dijî em pêş xînin vê ciwanê me. Eger jin bî eger xort bî. Em vê ciwana fêrî vê zanistiyê bikin. Fêrî vê exlaqê vê partiyê bikin. Fêrî hebînê bikin. Yanî heger ji wan nebin zaten civak mezin nabe. Ji wan nebe serkeftî jî çênabe. Ya serokê divê me ciwanî dest pê kir em ê ciwanî jî dawî bikin. Em ê azad bibin. Tabî di rêya ciwanan. Ê ciwanê em ê çawa bikin? Xwandi bidin. Eger dibistana de, eger di komîte perwerda de em ciwanê xwe ji dest xwe bernedin, em nêlin fikra derva, fikra teknolojiya derva zatî ser divê vê teknolojiyê eger em ciwanê xwe, eger em mêjiyê xwe gûr û teknolojiya gûr û zanista ya eyan nekin teknolojiyê me daqurtîne. Zaten we bî lê em hewl didin em ciwanê xwe ji vê rê vegerin. Tabî rêya perwerda.